Silav û rêz bînerên hêja xweştivî, berdewamên gel hewe de ji stûdyoya kanalê Badînan Sat li ser pêşkêşkirin û dirêjîpêdana bernameyê Kandîd ku ev bernamê henê yê terxankirî û taybet e bo nasandina bernamê lîsta 162 ya Yekîtî Niştîmanî Kurdistan û bi taybetî jî dana niyasîna wan kandîdên xwe li ser vê lîstê berbijêr kirî bo civata nînerên Iraqê di çarçovê an sinûrê parêzgeha Neynewa de. Mêvanê me yê Evrûke ku digel me riştê xwe li stûdyoyê parêzer Elî Emîn Ebdullah ku ji dayikbûyê sala 1957 xelkê devera Şêxan e. Jimara wî ya ya lîstê de jimara şeş e di lîsta 162 de helgirê bawernama bakaloriyos piyasayê ye. Di sal di navbera salên 2005 heta 2009 de cêgirê serokê civata parêzgeha Mosil bû. Elî Emîn Ebdullah li sala 1982yê peywendî bi Rêzît Êkedî Niştîmanî Kurdistan kiriye. Beşdariyeka karîger di serheldana buhara sala 1991 de hebû. Kadirekê çalakê berdewamê Êketiyê bû û derçûyê Akadîmiya Kadîrane ya Êkedî Niştîmanî Kurdistan. Li 31 Abjîk Kak Elî ji Hewlêrê ji neçarî qesta sinoran kiriye û careka dî digel hêzên pêşmergehî vegeriyaye ve. Piştî sala 2003 û ketina rejîma Be'es, Elî Emîn bûye endamê malbendê Rêxistina Mîsrî Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Nûke dubare dê bêjîn ku xwe kandîd kiriye li ser lîsta 162 li sinûrê parêzgeha Mîsil. Elî Emîn Ebdullah tu bi xêr hatî ser seran, ser çavan. Psiyarekê ji te kem Seydayê Elî em dê bi xwe her axivîn bizanîn kanê wez'ê hewe çawa ye. Dî vê bêjîn CV'yê me bi kurtî behs kirî, behsê cenabê te kirî. Min divêtin psiyarekê bikem. Kak Elî xwe kandîd kir, daxwaz kir bête kandîd kirin yan jî hizbê tu teklîf kirî, daxwaz ji te kir tu xwe kandîd kirî bo lîsta yeketiyê. Destpêkê spas bi hewa bû kanalê Badînan Sad bû. Vê vê derfetê îstîxlal bikem û bêjim min xwe kandîd kir bo vê dewra perlemanî min viya ew kêmûkasiyê hatîne kirin dewrê pêş da wekû kadirekê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan em bişên bi hêz biçîn û mecmueka baş ji wan kesê kêrhatî û yê şiyan hebîtin bişîne Perlemanê Bexda û dakokê bikeyn û şerî bikeyn û pêkve kar bikeyn û navê Kurdayatiyê kar bikeyn bo ewa maf û hiqûqê miletê Kurd bi dest bibînîn û wê zilm û zordariya berî vê gavê hatiye kirin û xwestin hikûmeta Iraqê ya li Kurda kirî ew piştî 2014 û birîna mûçê xelkî û nehametiyê û ew hêrşê dikîne ser Kurdistanê û ew nexweşî digihandîne vî miletî xwestin li devera Şingar û deverê di me bizzat li minteqa Mûsil gelek xelkê me aware bû gelek xelkê me kefte bin zulmê û zordariyê û nexweşiyê û kuştinê û derbederbiyê fe ji ber vê yekê min mubadere kir ku ez xwe kandîd bikem ser lîsta Yekîtî Niştîmanî Kurdistan lîsta 162 û rizqê min jî bû jimare şeş ser wê lîstê ke lîsteka cihê baweriyê ye xelkekî baweriya vê lîstê hey ku ew kandîd û ew kesanê vê fetrê bişine Bexda dê şên şerî bikin dê şên kar bikin pêkve wekû dengek wekû xîtabek wekû mecmuek grûpekê ê girtî dan bişên dîfa'ê hiqûqê miletê Kurd bikin. Seyda Elî du du bijin du peyv mij ez zimanê te girtin wextê te nûke axiftî êk ew kêmasiyê mayn heta nûke hîn çareser bikin wekû eger Xwedê hez kir hîn derçûn û hewa baweriya xelkî bi dest xwe ve îna û bûne endamê Perlemanê Iraqê biçin wan kê kêmûkasiyê pêşî nûke mayne helawîstî rêgeçareyan bo bibînî. Heger tu yanî bêjî ew kêmasiye tehdîd nêrîna te de çi ne? Yanî kîş kêmasî ne mayn û pêdiviye hîn biçin timam kin yan çareser kin? Bêşik kandîd heger derkeft û çû Bexda pêtiviye bernamicek hebît. Ewî bernamicê wî esasen hinde xetewatê muhîm muhîm û ehemê teyîn. Ji wan muhîm û ehema madê 140 e. Madê 140 madekî destûrî ye. Fe em wextê biçîne Bexda ez wekû kebrekî yasayê qanûnî ez dê mihawelê kem hemî feqeratê destûrî binûdê destûrî ji êkê heta dîmaykê bêhine tetbîqkirin dimnê wan madê 140 e madekî destûrî ye. Destûr nahête. Kujandin, distor, namirîtin, çima dê tu nayêne mirandin, îlla bi înqîlaba nebît, an nizameke diktatorî bêtin, wî distorê bixwînin. Fe xelkek dibêjîtin madê 140 yê mirî û yê expire bî, wextê wî yê çû, nexêr madekî distorî ye, naşît. Fe em wekû Yekîtî Niştîmanî Kurdistaneke biçîne bêrê wekû kandîdek, mureşehek bo perlemanî û derbiçim înşeallah dê muhawelekên distor bête tetbîqkirin, ev madde bête tetbîqkirin, da xelkê xwe. Yanî mîkanîzma tetbîqkirina ya ya vî madê hene, madê 140 yê destûra Iraqê. Berî nûke jî xola berî wê û ya berî wê ji 2005 were heta nûke ew ê xwe kandîd dikin çine Perlemanê Iraqê bangeşê di hilbijartina de dibêjin em dê hewl deyn ku made 140 bête tetbîqkirin û heta nûke nehatiye tetbîqkirin. Dîf madey bi xwe yanî êk ji bijin birgek ji madey dibêjîtin pêdivî ye yanî mada 140 heta 31 heyva kanîna ekê ya sala 2007 tê bihête cêbecêkirin û ev e 11 sal bi ser wê maweyî ve çûn û ew ê di berî nûke neşiyan ew ê pêngavê pavêjin. Kewate nûke aliyeta vegerandin û bijîn saxkirina vî madê henê çi ye hîn dê çi kin? Penayê bene ber mehkemê dê muhawelê kin hindek lîstê dî bikene piştevan bixwe ku zextê li hikûmetê û perlemanî bikin cêbecê kin yanî hizra te de hîn dê şên çi kin da vî madeyê cêbecê bikin? Kak Zekî, madê destûrî li alemê û li qewanîna û li enzîma nahête mirandin. Welakîn ewan wê gavê fetrek bû danabû ke di vê fetrê de bête tetbîqkirin û cêbecêkirin ke tetbî'e û îhsa'e û îstîfta bête kirin. Nê cihê daxê ye nazanim. Kêmterxemiya xelkê me bû an kêmterxemiya biraderêt me bû ew ê li perlemanî û hikûmetê ya merkezî de yan jî zixotatên xaricî hebûn neviya vî tiştî bête tetbîqkirin ne ku xîlafeteka meztir lê çêbibîtin, nexweşiyeka meztir lê çêbibîtin. Fe vê gavê em dê hemî şêwa bikarînin. Şêwe yekem em dê muhawelê keyin ew lîstêt beşdar perlemanî de Grûpekî çêke, grûpekî bi qewet ke exlebîye bîtin. Lîstet kurdî mebesta te? Kurdî û zaîden lîstet erebî çi sunnî bin, çendekê mu'tedilêt yê şîî bin, em gerek tefahumekê bikeyn û muhawele bikeyn ev madde careka dî bête wicûdê û bête tetbîq kirin. Eger em vê xetwê ji de bi ser nekeftîn em mecbûr în careka dî bizivirîne ve wekû Dawake îqamekên beramber nik mehkema destûrî, mehkema federaliya ulya çunku em Yani tu mafperwerî, tu parêzerî te eger tu bibî endamê perlemanî jî te te mafeye wekû tak endam biçî dawê li mehkema destûrî tomar key? Belê ser Mustafa belê meclis destûriyê hey meclis destûrî heqî dite endamê perlemanî welew şexsekî bi tenê jî bîtin eger Çunku mehkema destûrî esasen, mehkema federalî esasen şolê wê çi ye? Hel nîzaat bên sulta teşrî'ê û tenfîzî û qezaî an sulta êk va sulta yan jî nabeyna va û hikûmetê de yan nabeyna hikûmetê û perlemanî de yan nabeyna şe'bî û hikûmetê de ev e desthilatê vê. Baş e. Tu dê tu dê key tu dê tu dê skalayekê tomar key li mehkema destûrî? Belê înşeallah. Tu we'dî day ku tu skalayê tomar key? Ez nek bes we'dî dem Ez girantî didem ku ez kesek ji wan kesan me ku yekem xetwa ez pavêjim celsa ewil bît an celsa duê bît ez talebekî qedim bikem bo tetbîqa vî madeyê. Eger hat û min zanî hemî rêk li me hatine girtin ez yekî ji wan kesan me berî xireka talebekî qedim bikem bo mehkema federalî û Baş e. Peyva dî te te behsê wê rê kir te gotî em biçîne wê dirkê kurdayetiyê bikeyn. Yanî kewate mafê kurda dabîn bikin. Mebesta te ew e bizalim. Belê. Tu tesewir dikey ku lîstê Kurdistanî ev ê nûke hatîn munafesêt vê hemla întîxabî de dikin li wê dirkê bibine êk deng, êk reng, êk fraksyon. Yanî tu bêjî pêngaveka ji vî şayê bihête havêtin di çi hewal hêne dan ku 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 deng û rengê Kurda li wê rê bibîte yek. Tu zanî heqîqet ba em waqî dê digel te axivim ez gelekî şefaf im. Eger hat û Ev gorankariyê durist çêbûn û xelkekê şiyaw yanî eşexs el-munasib fîl mekan munasib xelkekê bi tiwana wî îmkaniyet hebîtin ruheka kurdayetiyê li dev hebîtin dê şêyên em hemî wekû grûpek wekû mecmuek yek deng yek reng bîn. Çunku mesalihê miletê Kurd yê hemiyan e, nek yê tenha yê teyarekî ne, yê hizbekê ne, ne yê têketî ne, an ne yê hizbeka diya Kurdî ne, wey nema yê cemahîrê şe'bê miletê Kurd in. Fe pêtiviya em hewl bideyn, me vêt û me nevêt, bibîne wekû grûpek, tîmek pêk ve şor bikin. Seydayê Elî, Yanî êketiyê destpêşxeriyek hebû ku di van întîxabata de, di van hilbijardinan de li deverên ew ê me gotî madê 140 ji Kerkûk bigire heta digihîte Şingal, yanî Kerkûk, Mîsil, Neynewa, Diyala, Selahedîn ku Kurd êk lîste bihêne xwarê. Yanî hemî Kurd êk lîste hebîtin, Kerkûkê bît kêrê bîtin. Belê destpêşxeriya êketiyê ser negirt. Û hindek layan hebûn razî nebûn ser vê çendê. Baş e ew layanê tenê tu bêjî li Bexda bihên milê xwe bidene ber milê lîsta êketiyê an meselen kodengiyekê çêken te bawerî pê heye? Ez hêvîdar im ew kesê serdkevîtin bêtin bi rengekê taze, bi eqliyeteka taze, bi fikreka ciwan bêtin berjewendiya miletê Kurd, berjewendiya xelkê Kurdistanê bi am yanî ne bes Kurda ew kesê di Kurdistanê jî de dijîtin wî îtîcahî berê xwe bidete mewqifî û re'ya xwe biguherîn teterrufekê an dijmindariyeka hizbekî bo hizbekî an kesekî bo kesekî ew hemiya bidene rexekî wekû tîmekê şor bikin. Ez di wê baweriyê de me xelkekê baş divê neqlê hêt û dêşên pêk ve hedefek me ya li ber me hemiya hemî lîstêt kurdî yek hedef e rizgarkirina Kurdistanê û îstîqlala Kurdistanê û serbixweya Kurdistanê da me îqtîsadeka baş hebît da xelkê me ciwanî bijîtin nek welê bê careka dîtir şerek navbeyna me de jî çiku çû rêkê dînînin Ku em bêjîn dê va mafa bi dest xwe ve înîn illa ew bît ku em hemî bibîne ê ku kurdayetiyê bikeyn dûrî hizbayetiyê û dûrî her yek bi xwe kar biket. Berêz heta nû ji 2005 ê teşkîla yekem hikûmeta Iraqê û heta vê gavê sîstemê tewafuqî yê hatiye bikaranîn di Iraqê de desthilata Iraqê de yanî Serokkomar bû Kurda ye, serokwezîran bû exlebîye ye ku Şîe ne, serokê perlemanî bû Sinna ye û dabeşkirina heqaîbit wezarî meselen dîsan her êk li dîf quweta xwe ya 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 perlemanî ka çend kursî hene. Evî sîstemê tewafuqê heta nûke di Iraqê de sergirtiye yê serkeftî bûye yan dîtina te rêkeka dî bigirine ber meselen exlebîye desthilatê bigirte dest? Dîtina min Tewafiqiya siyasî tê tişwîrê eger demokratiyet tetbîq bût Iraqê de, eger hikûmetê û dewletê binevîtin bi sor amme mutalebe kir dewleteke medenî bête kirin wela bo bo welatî bîtin û weteniyetê bîtin ez bêjim tewafiqiyeke bi serkeftî dê bîtin çunku me vêt û me nevêtin mujtemeyê me yê Iraqî yê pêkhatiye sunna û şîa û kurda fe qediya exlebiya siyasî Ser nagirîtin çunku exlebiya siyasî dê hizbek ya desthilat bîtin, ew hizb daîmen dê mesalihên xwe bikarînîtin, dê distûrî kete şimae tiştê wî bivê dê bîjtin ev e distûrî ye û tiştê wî nevêtin dê sifeteke dihête dihêt difesirketin we înema exlebiya tewafiqî zimnê Iraqeka demokratî bîtin ew demokratiyet ya wesa bît ne demokratiyeka beralayî bîtin demokratiyet çunku Hudûdê di xwe yê heyîn û qanûnê ya resim kirî çunku dara azadiyê li bin sîbera demokratiyetê geşê diketin. Fe mesela tewafiqî, tewafiqîka siyasî, tewafiqîka. Yanî vê neqlê jî mebesta te ew e lazim e Kurd îstîhqaqê xwe di desthilata Iraqê de werbigirin û pêşî nûke meselen cenabê Mam Celal Serokkomarê Iraqê bû nûke berêz Doktor Fuad Masûm yê di wî postî de Bo xola bihêtin dê postê serokatiya komarê her bo Kurda mînîtin û ji Kurda jî tu tesewir dikey bo êketiyê bimînît? Bawer bike dê mînte ser ewê em neşê vê gavê nesbiqil ehdath çiku dê mînte ser qeweta parlamentarê Kurd eger hat û em hêz çûyne nav wî proseyê de wî meşrûî de û me dengekê baş îna em dê şên wê gavê Bibîne ê ku careka dîtir bi zivirîne ser rêka rast çiku daîmen yeketî mubadere kiriye her bîdayetê heta vê gavê ku berjewendiya miletê kurd bête bikarînan, berjewendiya miletê kurd ser berjewendiyê dîtir de bîtin fernik me hîç muşkîleyî ne postê serokkomar bît, postê perlemanî bîtin an yê postê reîswuzera bîtin tenha bo me muhîm ew e ku em hiqûqet mesalihê miletê kurd bêne dabînkirin. Baş e. Ji bilî madê 140 tu behsê hiqûqê miletê tu ji bilî madê 140 tu kesekê mafperwerî yanî ez dê hewl dim ez çend ez yê şarezanîn in barê destûrî û yasayê wan de bes dê hewl dim çarçoveyê yasayê de em gelê ku du baştir e ku bihêne tiştê thanewî. Ji bilî vî madê 140 ku yê maye helawîstî heta nûke nehatiye cêbecêkirin gelek madê dî jî kê heyne yanî pêwîst e kar ser bête kirin. Zêde barî wan a. Yanî çi hizra te daye, çi cûre yasayek bihête dariştin û bihête pesendkirin ji layê perlemanî ve ku di berjewendiya Kurda de bîtin. Yanî tiştek bihête kirin heta nûke meselen nehat bîte kirin. Yasaya wadih e ço rêkê nade xeletî bêne kirin ema heker hizbek desthilat destê wê de bîtin wê yasayê bi xwe bi kar bînîtin wekû sîlehek bikete şemaek tiştê yê bivêtin wêrê veket bîjtin dê hosa bîtin û em tefsîra wê ya xelet bîtin ne vê tefsîreka dirist bidite wî nesê hatiye danan de ew nes nehête tefsîrkirin bi şêwekî şexsî an mezacî eger neseke bi duristî hate tefsîrkirin hemû tişt dê li ser mustewayê xwe ci rêya qanûnî bîtin, edaleteka îctîmaî dê hebît, musawat dê hebîtin nav nav xelkî de dê bîte egera wê ku heqê kesê berze nebît. Baş e, tu cêgirê Serokê Civata Parêzgeha Mûsil bûyî di navbera sala 2005 û 2009 de. Belê. Nûke parêzgeha Mûsil piştî dagîrkirina DAIŞ bi taybetî û piştî rizgarkirina wê jî ku rizgarkirina wê jî emeliyeka diya tedmîrî ya bajarê Mîsil bû û renge ya gelek deverê diyê bajarê Mîsil. Got tu xelkê devera Şêxanê ku Şêxan xwe jî wekî wekî dibêjin hemî gelek bajarên Iraqê dibêjin Iraq Musaxar Erebî. Bes Şêxan xwe jî ew pêkhateyê tê de hene ku tu vî vê tesmiyê daniye ser. Mesela Kurd in, Ereb in, Mesîhî ne, Êzidî ne, Bisilman in we heta dimahîkê. Li vêrê bû bû çareserkirina wez'ê nûkeyê parêzgeha Neynewatê de derbas bîtim şêwekê giştî pêdiviye çi bihête kirin? Yanî hewe xelkê Mîsil çi ji hewe dixwazîtin? Tu yê di nav de, tu yê digerî, tu yê têyû çî? Bêşik ew karesata ser miletî de hatî û xasten muhafeza Mîsil yanî tiştekî ne teweqekirî bû û ne tarîxê de û ne çu dîna qebîl kiriye ke ev hecmê wehşî van DAIŞa kirî ser Şingar û ser mintiqa Şêxan û ser Zumar û heta gehiye Mexmûr yanî sinûrê mihafeza Mîsilxirê û mihawele kir yanî gorankariyeka dirust bike em jî terîbeka dî bikin bi şêwekê wesa ku xelkekî nehêlin qiyûd û mebadi û eqîda wan xira nehêlin tenha wekî nîzamê Sedam bêjin ena dewlet û we dewlet û ena tiştê wa bivêtin ewî tetbîq kin. Bo egera wêrê tehtîma mintiqê hemiyê hate kirin. Xelk derbeder bû, gundêd xelkî xerab bûn, xelk welê hat bêzar bû, ji hemî haleta neşiya xwe bi rê ve bibetin, welê hat xelkek beref hicrê çû, mişext bû bi rê ve xelkek hate mirin, çi di behra de û çi li erda hate mirin û û hedefa wî xelkê ew bû ku bes xwe ji vê zulmê û vê zordariyê û vê nexweşiya tê de dijîtin xwe xilas kitin. Fe erka meclisê mihafazê ye. Evro ke ez dê bo te soreka wadih bêjim li 2005 wextê distûr hatiye danan û me îstîfta kirî û û duwayê piştî hingî întîxabatê di meclis mihafazat û perlemanê Iraqê hatiye kirin merheleka tehedî bû. Tehedî bû heta sala 2009 tehediya îrhabê bû. Îrhabeka bi qewet hebû. Xelkekî muşarik bû digel îrhabê. Xelkî li Mîsir dergehê xwe vedikirin da zerbê xelkê Mîsir bidin û Mîsir biherifînin. Welakîn wekû meclis mihafeze me mihawele dikir daîmen eslûbê nerm, eslûbê edaletê, eslûbê musawatê bi kar bînin da bajêrê Mîsir xerab nebît. Bes cihê daxê ewa DAIŞ hatin û neşê seyterê lê bikin. Mîsil stand û tedmîr kir. Yanî li Mîsil bi xwe bi xwe di wî wextê jî de erziye ya ya mulaîm bû bû geşekirina fikra teterrufê. Yanî yanî xelkek piştevanê wan mecamîet museleh bû, mecamîet yê yê qaîdeyê bû, yê yê girêdayî bijin hevşêwê DAIŞ bûn. Boçî fikra teterrufê baraftir li Mîsil peyda bû? Bêguman. Yanî mantiqê Sinî bi giştî bû, belê Mîsil geleka bi quwet bû di wê fetrê de. Bêguman yanî Mîsil çunku esasen eke tu bê heqîqetê Mîsil menbehê teterrufê bû heş ehdê Îxwanul Muslimîn bigire berî çend saleke sed saleke 150 salek ew. Fikreya li wêrê rabî ya Îxwan Muslimîn El Mîsir ya rabî û ya geşe kirî piştî kî berev Misirê ve çûy fe xelkê Mîsir el dufê tewecuhê çûy û bi de'maka xaricî bo Minteqa Sunî heqîqeten bo egera wêrê ku ew teterruf bibîte erziye bo wan kesê DAIŞ ew kesê dînî bi kar tînin me'l ilm dîn yê berî eş van van kesa ji van xelkê tevî çiku dîn dînekî wadih e îslam dînekî aşkere ye negotiye herin xelkî bikujin negot çi vîca êzdî bît fala bît musulman bîtin sunne bî şîe bîtin her wekî Saddam çawa Saddamî adil bû bo kuştina hemî fîatêt Iraqî nefs şî DAIŞ jî ya êksan bû. Ferq û cudahî nekir. Madê heftê ji destûrê Iraqê dibêjîtin يحظر كل كيان أو نهج يتبنى العنصرية أو الإرهاب از بعربي دبيجمة يعني أو التطهير الطائفي ويحرض أو يمهد أو يمجد أو أو يروج أو يبرر لهذه الأفكار يعني برلمان العراقي ده هين دشن یاسایەکێ derbêxin ku meselen ev cûre hizrê heye teterrufî an yê yê nehcê yê qaîdî yê daî ser heldete ve yanî di çi pêngav berefwêrê havêtin êk ya duyê me wekey ku ev fikre careka dî bi quwet nekevîte ve. Nesekey wadihe destûrî de û di qanûnê de ye wadihe bo ew kesanê mebde'ê teterrufê û yê taîfiyetê û eva bi kar tînin vê bêne eqûbekî welakîn eve bêt bête tenfîzkirin çunku qanûn wextê hatiye danan kes kesê Ewî diya wê nekir muariz nerawestiya wê nema wextê hatiye tetbîqê li tetbîqê xelkek bû muariz çunku ferq û cudayî û îxtîlafat hatine têdakirin li tetbîqa wê. Fe em dê bi hewlê keyin ku ew madde careka dîtir geşe biket û pêş bikevîtin û dewlet pêgîriyê vî madeyî biketin çi her fîetek an her mecmuek li dû vê teterrufê biçîtin nehêlîn. Dû em tewîyekê bikin, tewîyeka cemahîrî ya seqafî bo xelkê xwe bikin ku em bişên vê fikra muteterruf bînine derê çunku DAIŞ şiyan pêşmerge û digel cêşê Iraqî û digel ecîzêt emnî bi sora amme. Eskeriyê welakin fikir pêtivî îmamet xetîbê cam'ayê ne. Em pêtivî xelkê elmanî mujtema ne. Em pêtivî wêrî ne xelkek çêbîtin muhawelê biketin tew DAIŞ'ê pêk ve teayüş sif çi Iraq me hemiya ihtiwa dike. Hemî tawaifê têde, şieyê têde, sunneyê têde, êzdiyê têde, misilmanê têde, kakeyê têde, şebekê têde, yanî bi sura me Iraqeke museqere. Were bil muqabil, were êsivnê ke şêxan qezaya, tebiî mîsle, nefs şî. Êzdiyê tê de, falayê tê de, misilmanê tê de, şebekê tê de yanî muxtelat e. Fe daîmen em dê muhawelekê teayuşeka silmî hebî nabeyna me de. Em pêkve bijîn wekû jiyan, pêkve wekû bira, wekû tetbîqa merakizê îctîmaî li menteqê wesa bin ku kes bêbar nebîtin, de ferqûcdayî nemînîtin. Eger em careka dî berev teweceheka dî çûyn, teb'an Dê li vêre îxlalat dê çê xelkek dê hest bi metirsiyê kir. Behsê DAIŞ û şikandina wê ji layê hêzên Pêşmergeyê û Ceyşê Iraqê vekir. Yanî Pêşmergeyê roleke here serekî hebû şikandina DAIŞ'ê de taybetî li dibêjin li deşta Mîsil û heta gehiştîne derdora bajêr yanî gehiştîne meşarifê di bajarê heke bi erebî dibêjin. Belê nûke careka dî yanî Pêşmerge yê vekêşayî bo hindek xalê nîşankirî û zêdetir leşkerê Iraqê û hêzê wê emnî û Heşda Şe'bî gelek ew cihê dikîne ve ev ê pêşî nûke li jêr kontrola pêşmergehê bûn. Çarenivîsê wan menteqa û xelkê wan menteqa çi dibêjin yanî dîtina te çi çareserî bû bihête dîtin wekû yasa wekû hikmet wekû. Bêguman eger rolê pêşmergeyî neba hikûmeta Iraqê çu car neçe asanî bi sanayî bête mihafeza Mîsir de û Mîsir rêzgar kir çunku rêk bo vekir pêşmergeyî deverê neyê dîda bîtin hat û çû û wekî. Jî ewil xetwa, ewil mubadere pêşmerge ya dest pê kirî, bigire ji menteqa Mexmûr û heta tu têye menteqa Şêxan û beref Tilkêfê û heta Zimar ev e hemî pêşmergel xewatê pêş ve bû, pêşmergel sengerê pêş bû heta pêşmergey Rîwayet wezaretê û pêşmergê em beref çiyayê bila bîta bîjlê başîkê û beref nawira bêrê vekirî û em ê çûn û menteqa me ya ya rizgar pêşa rizgar kir bigreş başîkê û heta digeyte digeyte Emer Qamçî heta digeyte Xursebat û beref nêzîkî Baybê û wê îmtîdada xetî. Yanî nûke bi hemî şiklê Mafê way tête xwarin. Ez kurtî bêjim yanî êk deverê destê pêşmergeyê de kadî pêşmergeh jî hate vekêşan û leşkerê Iraqê hate têda. Mafê pêşmergehî wekû hatîne dabînkirin ku ev eket kete ser milê parlamenterê Iraqê û stafê Kurdî di hikûmeta Bexda de. Sêyem, zulma jî mesel pêşmergeyê hatiye kirin ew e bû ku hikûmeta Herêma Kurdistanê jî yanî ew can ratibê dayê jî ew jî lê paş kir. Yanî pêşmerge wextekî de simbul bû. Wextekî digotî em hemî pêşmergeyê ne. Nûke pêşmerge dê çi bû bêhte kirin. Yanî em em hem karmendê hêzêt emnî bes pêşmerge bi taybetî ku sengerê pêşiyê de bûn. Bêguman ev egera teresubat û muxalefat û xeletiyêt qiyada kurdî ne, wextê hatî çûy berev xetwekê çûy ew xetwa ya bê bernamic bû. Îstîfta mafekê destûriyê hemî şuûba ye bê kutanê ku îstîftaê bikin welakin tu berê xwe bideye erdiyetê ya munasib bîtin. Menteqê çawa dê harîkariya tê kirin dewletê dewr û dewletê tîmî ser mihafilê duwelî hemya tu vê te reyê werbigî te diplomasiyeteka bi qewet hebîtin bişî xelkê qanekê ya ba ez dê vê xetwê kem ev xetwa ne ya wê ye ku ez dê dijmindariyekê kem divê em tebîrên îrada xwe bikin. Bi rêkeka qanûnî û ya silmî. Baş e, rapirsî an referandûm bû sebeb ku peywendiyê Herêma Kurdistanê nek her digel Bexda, belkû digel dewrûberê Herêma Kurdistanê jî bev rewşeke alozî biçin. Belê mebesta me zêdetir hikûmeta Iraqê ye ku nûke jî em beşek înşa dewletan ê. Firokexane hatine girtin, hêza pêşmergehî paşekeşe pê hate kirin, mûçe û bûdce hatine birîn, vexteka siyasiya ya mî jî xiste ser me. Heval bere çi bikin da ku bişere van givaştinan pêşê sizene çawa şey careka dî wekey ku seba Kurda li Bexda quwet bikevî deve. Mecmuek amel bûne sebebê wêrê ku hikûmeta Iraqê vê hêrişa rindane bike di ser Kurdistanê. Nek tenha îstîfta. Îstîfta rast e amilek bû welakîn hindek teresubatê dî jî hebûn, xeletî jî hebûn û hikûmeta Iraqê ev tişte bernamice li wê siyaseta wê ya aşkera bû çunku roja hatîn bo çînekê hewîce nêzîktir e bê tehrîr ket an bêt bête daxilî Mîsir û bişite Telehfer û ca axir mataf pêrîtin hewîce yanî bernamicê wey danay bû welakîn ew jî digeriyan bi xwe hecetekê ku da mewqifê we qewî bîtin û mewqifê me jî zeîf bît. Lê biraderê me jî qiyada kurdî rêk bi wan xweş kir ku ew hicûmê bikin û vê hêrişê bînin da bêjin wela pa sebeb ev bû heke me nexêr heke xwe referandûm jî nekiribû ew bernamicê wey danayî bû welakîn ne vî şiklî bû û ne vê dirindayetiyê bû û ne ev nexweşiyê vî şiklî nedigihande miletî. Da da tewafuqek hebîtin baş e. Da tewafuqek hebîtin. Ser re hatina leşkerê Iraqê û desthilata hikûmeta Iraqê bi wan deverê em bêjine madê 140 Kerkîkê bigire û heta digehîte Şingarê em bêjin yanî ew deverê hikûmeta Iraqê hatîne û destê xwe dane ser ve carek Yeketî Niştîmanî Kurdistan baregayê wê kadirê wê xelkê wê ji wan deveran hate vekêşan. Ma tê de yanî nûke çunkî êketiya ma di wê dirkê de bawerî di navbera êketiye û xelkê wê menteqê de ya bi hêz e yan ne? Her qerareka îdarî an her qerareka siyasî heke te desthilat an qewet nebîtin tu li wî canîbî lawaz î. Rast e meqeratên me man li Başîkê, li dewrûberêt wê. Wekû komîte bes tu wekî însanekî muqeyedî tu neşê çi bikî. Baweriya xelkî û êketiyê yanî çend bawerî gelê ku dimaye. Xelk bi sora ame baweriyeka zora bi qeweta heye ji berî hingî çunku mewaqifê têketî hemî gava ew bûyne kurdayetî bûye mewaqifê têketî ew bûne bo rizgarkirina vî xelkî bûye bawerdirê têketî ew bûyne ke berjewendiya giştî berjewendiya miletî ser berjewendiya hizbî bêxîtin thîqeka tam ya hey nabeyna miletî û nabeyna Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo paşerojê bo musteqbelê. Yanî em em şaxifna te wesa tê bigehîn ku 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 lîsta 162 li parêzgeha Mîsil da dengê xwe kêm naket vê carê? Min hêvî ew e ku dengê xwe kêm neketin. Eger kêm jî biketin ne egera wêrê ye ku thîqe nemaye we înnema welê hat xelkê me Tûşî nehametiyeke mezin bû, ev du sê saleke rewatib nînin, pêşmerge lawaz kir, xelkek çavê xwe neda xelkekî, beref meşarî û tiştê baş bû miletî nehatine kirin, xelkek welê hat du sê heyveka tu ratibekî bide deye Muwezefekî an pêşmergekî bû egera wê rê xelkeke yanî dilgiran bû. Dilgiran. Dilgiran. Hîn yanî cenabê te tu tu berbijêrî li ser lîsta 162 û bêguman hînê di nav xelkî de bi taybetî jî sinorê qeza şêxan de û seredana xelkî dikin û xelkî dibînin çi aware bin çi xelkê xwe cihê menteqê bin. Xelkî çi daxwazî ji heve hene? Yanî xelk bihara pitir çi dibêjîtin, çi gazin derdiketin, bêjte heve bi me çi bikin? Ez di wê baweriyê de me xelkî evroke çi tiştê tecîzî bo me negotîne. Yanî mutaleba hiqûqê di xwe yê dikirîn, zivirine ser deverê di xwe, aştî û aramî li menteqeyê durist bibît, menteqe bête ava kirin, xelkek bi serbestî, bi azadî bêt û biçî, çi muewîqat û çi rêgir lê nebin, welê bêtin ke xelk metirsî nemînîtin, vê gavê xelkê keyê newêrît pişte ve ji wê lê tirsîtin, yanî wekû esabat mafyayê tên li nav menteqê tirsin ku bi şev bên cilkên eskerî û Mebesta te ew xelkê meselan Mîsil û Wedr kevit aware bûyî. Yanî ew menteqa heşt lê yanî zemanat û emanet lê nîne çiku em ê dibînin xelkekî bi şev yê xetif dikin yê diben vica çê Tohmekê bû çêker an çi pa. Xelkê xwe cihê şêxan bi xwe yanî heke em behsê wan bikin. Daxwaziyet wan çi ne? Wala daxwaziyet xelkê şêxan wekû daxwaziyet hemî miletê kurd in. Yanî bi şêwekê besît ê bîjin ke edaleteke îctîmaî musawat hebîtin nabeyna muwatinî de qaymiqam bî mehne vêt qaymiqamê şe'bî bît ne qaymiqamê hizbekî bîtin. Mudîr şurta vêt yê Yê qezayê xirê bîtin. Beledî vê tiyê xira bîtin. Çêna bîtin tu bêjî ena dewlet û we dewlet û ena tu hizba desthilatî li wêrê qit'et erdî bideye xelkê xwe û xelkê kêdî jê jê mehrûm key. Vê gavê hinde qit'eyê derkeftîn du ca û sê cara edem mumani'e bû yê tu wezekî ew qit'eyê bîne mukerrer yanî du ca xelkê kê firotîn. Îden Îdareya muştereke digel wan kesê mafiyayê ev ev şûna re bî. Fe xelkî divêt edaleteke îctîmaî hebît, musawat hebît, xedemat hebin, kareb hebît, av hebît, rotibêt xelkî bidenê. Xelk ev ebsat el hiqûq teleb diketin. Çu tiştê tecîzî xelkî teleb nekirîne. Bes ev hende sal e dibînîten ferq û cudayeka aşkera ye hey li minteqê. Ji ber wê rê alemê dilê wa yê giran bî ji ber Fe ez reya min û dîtina min piştî ku ez xwestin kandîd bim welew ez berîngî kadrê hizbî bûm em çayê nav xelkî de xelkî thîqet û qenaeta pêketî niştîmanî Kurdistanê ke mubadereya kirî her destpêka 75ê û heta vê gavê bo tiştê baş bo wê rê berjewendiya şe'bî ser berjewendiyet hizbî û şexsî de Ewî diket. Fe hêviya me ew e xelkekê wisa yê baş. Xelkê yanî xelkê amade ye qesta sindoqê dengdanê bikin çi rêje yanî de bawerî heye ku dê xelk rêjeka baş çin dengê xwe dan? Ev e xaleka giring e yanî bo bo dengderî û bo berbijêrî û bo lîsta û. Ez baweriyê da me hindek muewîqatê hene. Wekî çi? Ew muewîqate reng e welê bên ku xelk kêm berev ewî dî bijît. Yek Xelkek vê gavê ji Misiriyê re vî yê li. Dewr û berê çê xan, wisa çi li qada bin, çi li nehya bin, çi li heykelekî ve bin, ew dibîjinê em kurdî dibîjinê întîxab evê yanî naxibit eşwaî. Naxibit eşwaî ne şêr vê gavê, rêk ya dûr e. Rêka naviran eqreb jî hemî çarik saet. Heke em behsê senterê şêxan bikin, xelkê xwecihî yê şêxan yanî mundefi'in biçine dengdanê. Xelkê şêxan bi sora amme Ne nîv û nîv ez nabêjime te hemî bes bi nisbet weko yeketî ez bêjime te em sedased endamê me û layîngirê me dê tewecih bîtin bo sindoqa. Welakin muşkîle ne ber tu yî muşkîle ew e ji Misir re vî yê hatiye Şêxan. Şêxan vê gavê neşê te ew rêka vê hewlî bêt pişte Bedrîkê û Bedrîkê re pişte Bîser ku dişîtin karta xwe întîxabî tecdîd ke tehdîd ketin. Eke karta întîxabî neyête tehdîd kir, heqê dengdanê nîne. Du, ke baba me got li mucemaata an muxeyemata ew ya hesirkiya renge bo sindoq biçin. Bes baş e naxibê Hîn çi nav muxeyemata da hewa azadiya çûn hatinê û karkirinê di nav da heye? Heta nûke çi rêgirî nebûye yanî ez li wê ewîdiyê me jî rêgirî jî nabîtin. Bo ewîdiya welakê xelk bi xwe bara pitir yê bi xeyemata û yê aware yê ji me êciz e çunku me bo xelkê xwe çi nekiriye bi astê pêwîst. Ez nabêjim te mutleqen çi nehatiye kirin welakî bi astê pêwîst. Bes desthilat li devera şêxan bo nimûne destê yeketiyê de nebûye jî cara. Belê bes munezematê mujtema el medenî munezematê yê xeyrî neşiyayne pî astî Tiştekî bigehîne vî xelkî edalet û musawat. Yani hindek muxeyemata hindek muberrîdeyê wergirtîn wextê havîna par da bes hindek muxeyemata wernegirtîne. Hindeka hesa temwîn. Ew girêdayî bernamicê munezematê xeyrî û yê UN wana ye. Ê hindekayê bi xwe bikarî naye, hindekayê bi xwe bikarî naye. Îstîfada jê kirî. Parêzer Elî Emîn Ebdullah. Nûke heker em bêjine te dengderê te, dengderê giştî devera Şêxan û parêzgeha Mîsir bi şêwekê giştî temaşeyê bernameyê vê dîdarê dikin, vê rêniştinê dikin. Ew e ew kameraya ew tu dişêyî berê xwe bideyê û di vê kamerê de te çi peyam heye bêjiyê xelkî, tu yê azad î ka çi maye te negotiye û te divêtin çi çi peyamek bigihînî xelkê xwe. Wela spas bo cenabê te kak Zekî. Min viya vê derfetê bi kar bînim û îstîxlal bikem trêka qenatê we, qenatê Behdînan Sad û xelkê menteqê. Heqîqeten umêda min û hîviya min û emelê min ew e xelkê me ev vê neqlê bi hemas pişte ser sindoqê dengdanê roja 12 Eyarê yanî Gulanê û dengê xwe bidet û dengê xwestan bidete lîsta Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan. Lîsta 162, Çunku zemana hiqûq û dîfaa hiqûqê miletî, ez bêjim xelkê me yê gehiştê wê qenaetê, hêşta baweriyeka baş nabeyna miletî û şe'bî û û Yeketî Niştîmanî Kurdistan ya bi qewete û roj bo rojê ya bi qewetir dikevîtin û ez wê baweriyê wê qenaetê me em dê dengekê baş înîn û û renge em tiştekê kêm jî heke me dest dabîtin yanî hind we nebêtin ku tesîrê lîsta Yekîtî Niştîmanî Kurdistan biketin çunke heqîqet xelkê me ev rûke tewecuha wî bû Yeketî zor zor baştir e ji berî vê gavê çunku dizanîtin Hizba Yekîtî an wekû Yekîtî Niştîmanî Kurdistan ev rûke piştgîriya hemî maf û hiqûqê miletî diket û xelkî diketin û ya amade ye jî hemî gava teshiye de û vê gavê jî teshiye bide ku ev xelke bi zûtirîn weqt bi zivrî te ser mal û halê xwe û xedemat bêne kirin û menteqe bête ava kirin û bi teayişeka silmî ya birayînî pêkve bijîn û xastan li devera Şêxan çimku ev tişt navbeyna me de nebûye. Yanî were bo bo nimûne ev rike cejna Êzdiya ye yanî bisilman pitir yê çûyîne malê Êzdiya ji Êzdiya bi xwe ji ber çi? Çimku ev rêwresma ev adet û teqalîde ji qedîm de navbeyna me de hebîn hîç xîlafatek û hîç nexweşiyek di navbeyna me de nebîne. Yanî em daîmen yê rêwresm û xêr û şerê têkûdî bûyîne. Fa ekber delîl ev rûke cejna Êzdiya bû, xelkê ew îstîqlala kirî û yê çûn ser xweşî û cejnayê ku duya pîroz kirî û hêvîdarîn hemû rojên me cicin bin û xelkê me zûtirîn weqet yê aware bi zivrî de deverê xwe ser mal û halê xwe ser mal û halê xwe hikûmet harî biketin. Tewîza wan biketin, xedemata pêşkêş ketin, nek bo hemî ewil bîdayetê bo awara û paşînekê bo deverê xirê bîja sîwa an trêka mebalixê tenmiya eqanîn bîtin, an trêka wizareta de bît, an trêka endamê perlemanî de bîtin ke hewl biden neqs û û mehrûmiyet kîrê ye wa her du amila çiku zor ştekî muhîm e ke tu ev rûke li deverekê te mustewsifek nebît an keda fesukaniya zor bît tu vê ve her du miyara werbigirî bo destpêşxerî û xizmeta teqdîm bikeyî bo wê menteqê nuqta esasî mehrûmiyet e û nuqta duwê keda fesukaniye her erdekê keda fesukaniya zor bîtin û dereca mehrûmiyê ya kêm bîtin tu xedemata bo wê dî astê pêwîstê wê menteqê bikeyî kare bibîtin, av hebîtin, ratibêt xelkî bêne dan, bernamecek sîstemekê yê îqtîsadî bête danan, bernamecê niftê bêt wesa bît, yê şefaf bîtin, mihawilê bikeyn gendelî nemînîtin, mihawilê bikeyn ser û samanê miletê Kurd bête bikarînan bo miletî nek bo berîka hindik kesan, nek bo hindik eşxasa, çunke milet Zêdetir tehemulê naketin. Milet gehişte ewîdêka wisa ku neşê zêdetir tehemulê biketin li ser vê aliyetê fe. Çavê miletê li wêrê gorankariyek bête kirin. Texyîreka cedrî bête kirin. Et waqiî de et rêka ew perlemantarê vê gavê çî te perlemanî ke. Civata Nûneran Iraqê. Mamosta wextê me bi dimayat Elî Emîn Ebdullah Hesen kandîdê jimare şeş ser lîsta 162 ya Yekêtî Niştîmanî Kurdistan sinorê parêzgeha Neynewa de. Daxwaza serkeftinê bo te dikeyn. Umêda me ew e em rojeka dî li vê dirkê êko du bibînîn û bêjîne te cenabê perlemantarî. Spas, spasiya we dikim û spasa qenatê we dikim û hêviya me ew e roja duwazdehê heyvê xelk teref sindoqê întixabata biçîtin û dengî bide te lîsta 162 û ez jî kandîdim jimara min şeş e hêvîdar im xelk biçî da mafê xwe werbigrît û kes mafê wan nexwt û mafê wan nehête sotin û spasiya we dikim. Heta dîdareka dî em û hîn digehîne ek her şad û bextewer bin. Zor spas Seyda. Spas. Destê te xweş bin. Spas.